Êdî hemî tiştek girêdayî pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê ye, lê ya berî wê ya giringtir ew e ka aye rûniştina yekem ya Parlamentoya Iraqê asayî bûye, tê qebûlkirin, heta nûke jî ku bersiva taneyan nehatiye dan yanê Dadgeha Bilind a Federalî bersiva dûmayekê nedaye. Em ê zêdetir behsa pêkanîna hikûmeta nû bikîn, taybetî jî beşdariya Kurdan. Rêkeftin heye nîne di navbeyna Kurdan de ku heta nûke jî ya giring tê behskirin postê Serokkomarê Iraqê ye ku di navbeyna partî û Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê jî de hindek axiftinên ji yek cuda hene. Em ê zêdetir vê mijarê behs bikîn Birêz Xalid Ehmed çavdêrê siyasî ji Duhokê digel me de. Birêz Xalid ev demê ya baş zêdetir em behsa Carê Dadgeha Bilind ya Federalî şêt yek la bike taybetî jî eger bersiva taneyan de yan jî divê dîsa aliyên şîî di navbeyna xwe de rêk bikevin ew bersiva du mehêkê bidin ka aye her tiştek asayê yan jî weke tu bêjî yarî vegere ve nuqta destpêkê. Ez barim biryara dadgehê bi tenê mesela dem e. Dadgeh xwe tûşî vê kêşa siyasî nake dibêtin bibîta terefek di nav van milmilana siyasî de. We di celsê dahatî de dê biryara xwe detin ku celsa perlemanî bi dîtina min celseka yasayî û destûrî bîye. Hîç kêm û kasî û kêşek tê de nebîye. Û ew layenên ku tan jî li vê celsa henê dayne pitir mebestê wan siyasî bîne ji wê ku rêkarên yasayî û destûrî bibin. Maşa madem meseleya demî ye, aliyên şîemezheb dê di navbeyna xwe de gehne rêkeftinê yan jî bi temamî ew dabeş bûyne û hemî jî yanî eger wisa bi di berjandiya Sedriya de hene. Zanî qonaxa nî di Iraqê de 2018 piştî hilbijartinê hatine encamdan û hikûmeta zorîna siyasî hatiye avakirin. Bi heqet ku ew wekû modelek her ji 2003 heta 2018 jî berdewam bîye. Hemî layenên siyasî beşdarî hikûmetê dibîn û wekû kêk li xwe dabeş dikir. Ev çende li 2018 her çende hikûmet ser wî binemayê hat avakirin jî lê Şikestin îna. Me dît li cada Iraqê xwepîşendan çêbîn bi sedan xelk ser cada hatine kuştinê. Hikûmeta Adil Ebdulmehdî dest ji kar berda we yasayeka nî bo hilbijartina hate dariştin we hilbijartineka pêşwext jî hate encamdan. Ev e hemî wekû xwe qurtalkirin an derbasbûn ji wê qonaxê ku Êdî nemaye cihê bawer û hîviya xelkê Iraqê û hêz û layenên siyasî Iraqê jî da. Bawerî pê çendê nemaye ku berdewamî li ser wê nehcê dabeşkirina kêkê êdî dê xizmeta xelkê Iraqê ketin û Evrîke geştî astekî zor yê metirsîdar û hikmeta Iraqê gelek di qonaxê çûyî de neşiya wan bername û planên pêtivî bo pêşkêşkirina xizmetguzariya bo xelkê Iraqê pêşkêş ketin. Van hilbijartina verêjeka dîtir ji derencamê wê yasayê hate pêş, ew jî ku layenên siyasî hatine bêjînkirin ku jimareyeka zora layenên siyasî tûşî daketinê bîn yan geleka jî her çi kursî bi dest ve neyînan yan kursîkê di xwe kêm kirin beramber çend qewareka yan jimareka zora kursîka bi dest xwe ve bînin. Dîtina min pêtiviya Iraqê we daxwaziya xelkê Iraqê ew e ku Hikmeteka zorîna niştîmanî beramber wê opozisyoneka pihêz jî hebîtin. Bo hindê wekû layenekê çavdar çavdêriya hikmetê biket û hikmet jî beramber xelkî ji wan çend layenê kêm yêt ku kursîkê di zor heyn berpirsaretiya xwe beramber xelkî helgirîtin û şêtin qonaxeka nîtir li Iraqê dest pê biketin hemî rûyekî ve we çareseriya wan meşakil û Kêşên siyasiyê di zorê heyn derbas bibîtin ji vê qonaxê. Tebe êma jef hindê kir mesela ka deng û kursiyên zor ya diyar e jî li nava Iraqê ji bo van dengdana aliyê Sedrî yanî ew li pêşiya hemû hemûyan tên. Ewana jî êma jef hindê kiriye di hikûmeta nû de ne cihê gendelkara dibe ne jî cihê mîlîşyata. Beramber ji da mîlîşyat gelek zêde di nava yanî şîa de hene. Ev aliyê beramber Sedriya dê Tiştekî wisa qebûl kin. Carê gendalî ez behs nakim. Carê ez behsa mîlîşyata bikim. Tiştekî wisa dê pê qebîl bet heta eger opozîsyon jî bin aliyê beramber. Bi rastî sanahî nîne bo we layena xwe di nav opozîsyonê de bînin. Çunke hemî layenên çekdar in û ew layenên xwe di nav deselatê de. Rihêt xwe dahêlayne û her lê rahatîne jî ku desthilatê de bin û qazancê û hêza xwe ji desthilatê werbigirin. Bo qonaxa dahatî jî ku opozîsyon bît wekû modeleka nî bo wan jî dê ya bi zehmet bîtin û renge milmilanêt siyasî jî ku evrike Iraq di qonaxeka hestiyar de li dûrriyanekê de dijîtin ne dê karekê bi sanahî bîtin. Lê ev layenêt ku Hilbijartina da daketîn taybetiyê Şîî hemiya xwe daye gelek çarçove çarçovek hemahengî bi xwe dirist kiriye. Bo hindê pêk ve fişarê dirist bikin ku ew nehcê qonaxa çûyî berdewam bîtin. Perhal diyalog û danûstandin navbera wan û Rewtê Sedrî de berdewam e. Kurd nebîne terefekit vê milmilana henê de û ew kutla mezin jî ya ku hatiye pêşkêşkirin layê Rewtê Sedr ve Hîç parlamenterekî partî tê de nebûye, bi tenê hindek parlamenterê serbexwe ne li gel hindekî sunne li gel ew kursiyê ku Sedrî bi xwe bi dest xwe ve înayn. Lewma danûstandinê wan berdewam in. Daxwaz tê te kirin ku hindek ji wan layena bên beşdarî hikûmetê bin. Lê layenê dîtir hindek hene ku êdî wekî dibên vîto li ser heye. Bo hindê ku di qonaxa çûyî de rolekê mezin hebûye û ji encamê wê rolê jî rewşeke xirab li Iraqê hatiye pêş, ji royê emnî ve, ji royê gendeliyê ve, ji hemî barekî ve sebeb bîne ku Iraq neşiyaye xwe li ser pê bigirîtin û li astê berpirsiyaretiya xwe xizmeta xelkî bike. Van aloziya hemî ya karîgerê li ser Kurdan jî kiriye. Bi taybetî jî mebesta min Kurd Partî û Yeketî ne vê carê li Bexdayê ku li ser postê Serokkomar heta nuke jî tiştekê diyar nîne. Lê pirsgirêk ew e ku Yeketî hêjta li ser hesaba berê û serdema rêkeftina stratejîya di navbeyna xwe û partî de teamulê dike. Ev tişteke dê rêkeftineke dî ya stratejiyê te çareser kirin yanê mecalek tê de heye partî qebîl bike rêkeftineke dî ya stratejiyê digel Yeketî bike yan jî Ew tiştê îstîhqaqe Kurda ye ji bo partî dikeve dê her wisa jî derbas be. Hûn çawa dibînin bi taybetî? Ez bawer im kesek her ji 2003 û heta niha neşêt mizayedê li ser hindê biket ku cenabê serokî hemî gava dakoker bîye û pêdagir bîye ku Kurd êk rêz bin û navmala Kurdî ya rêkxistê bîtin. We li pênava hindê jî qonaxê çûyî hemiya partî hazir bîye her xwîkeka lazim bîtin bidetin pênava hindê ku Hêz û layenên siyasî pêk ve li Bexda dakokîker bin ser mavêt rewayêt xelkê Kurdistanê û ew kêşêt hilawîstî di navbera Hevlêr û Bexda de bêne çareserkirin. Lê mixabin ev çende her du qonaxê çûyî de ji 2014 û 18 ya serkeftî nebûye. Gelek layenên Kurdî li Bexda wekû layenên opozisyona Kurdistanê li Bexda karê dikir û hewl dan bi rêka Bexda fişarê bîne ser Kurdistanê û berûbiyavêt Hikûmeta Herêma Kurdistanê berteng bikin. Ev rike jî dîsan di van hilbijartina de pêşniyara partî ew bî ku lîsteka hewbeşa Kurdistanî bête dirustkirin. Çunke Kurdan li êk pakêça daxwaziya û mafan Bexda heye pêk ve kar ser bikin. Lê mixabin lîsta hevpijik jî nehate avakirin û piştî hingê jî piştî encam derketîn Sereray ku partî zorîna kursîka jî îna dîsan dergehê diyalog û danûstandinê bi taybetî li gel Yeketî Niştîmanî Kurdistan vekirin we çendîn dîdar û danûstandin û lijnê taybet jî hatine çêkirin. Lê mixabin ev çende hemî bê encam bîn demê ku Yeketî amade nebî li Bexda biçîte di hola perlemanî de we dengî bo kandîdê partî bidetin we xwe beşek Ji nav projeyekî an hevpeymaniyekê de hesab kir ku ew jî çarçoveyê hemahengiyê Şîe ye ku baykota daniştinê kir. Lama wextekî de ku divêtin beşek bîtin ji hevpeymanetiyekê, bi wî wextî divêtin daxwaza her mafekî jî bîtin ji wî layenî biket an ji wê hevpeymanetiyê de biketin. Divêtin destkeftê xwe ji partî werbigirîtin û pêgê xwe jî siyasî gel layenekî dî an gel kutleka dî biparêzîtin û ev bi heqet êk nagirîtin. Divêtin yan pêk ve layenê Kurdî bi taybetî partî û yeketî. Pêk ve li Bexda bin yan jî herêkê li gor peywendî û rêkeftinê dixwe. Wextê partî kandîdê xwe bo cêgirê duê perlemanî pêşkêş kirî, babetê serokkomar nehatibiye pêş û ev babet êkla nebiye. Wextê partî kandîdê xwe pêşkêş ket, ramana hindê hebî ku serokkomar jî mecal tê de hebî li gel êketiyê tefahum bête kirin û Kandîdê Êketî bibîte kandîdê hemî pêkhatê di Kurdistanê de. Lê mixabin Êketiyê ev êkrêziye şikand û ji nişkekê ve bê diyarkirina egerên razîker bo xelkê Kurdistanê de xwe veder kir û bî beşekêş nav Hevpeymaniyekê de ku helwîstê wan di qonaxa çûyî de dilxweşker nebîn beramber maf û îstîhqaqatê di xelkê Kurdistanê de. Ji Duhokê Berêz Xalid Ehmed çavdêrê siyasî yên gel me de bûn. Gelek spas bo demê we.